Temam. Jî mesela destpêkê rola Gulê ji filmê ber bû ji min hat. Ez bi tirs bûm min digot zê ka zê çawa ez ji malbatê re bêjim yanî ekîd wê bên na. Bi rastî yanî pêşiya min nesekinîn ama katê çawa bike wê çilo bifilm nizanim çi. Yanî ev astengî hebûn. Astengî hebûn bi taybet ji milê rewşê de. Yanî gelek pir cara meselen di filmê Kobanê de jî û hem jî di rêzefilmê me nî Evîna Kurd de jî me digot em ê dîmenê xwe dest pê bikin teyare radibû belafir radibû me sekinand wê rojê me wê rojê me dîmen nedikişand ji ber te dî dîmenê eskerî bûn cilê eskerî bûn sîlah bûn yanî Teyare radibûn em mecbûr dibûn bisekinînin. Yanî me ev astengiyana pir kişandin. Heta me gelek cara me meselen 20 roj mehek me dîmenê xwe sekinandin. Ji ber rewş ne baş bû yanî tim belafir li jorê bûn. Ew ciwana ku tevlî dibe pêşî gelek astengiya tê. Ji ber ku civak gelek yanî beşekî mezin jê qebûl nake. Çawa jinek derdikeve ser dike. Lê meselen min dikarîbû wî dîwarî bişkînim, min dikarîbû bigîrim astekê. Min ji malbata xwe dest pê kir. Min karîbû destpêkê malbata xwe bidim îqne'kirin. Ê gava ku em di civaka xwe de her yek ji malbata xwe dest pê bike, wê çaxê ew ê civak hemî vî tiştî qebûl bike. Sê, du, yek, Ibtisamê xalo. Girîngiya jin û rola jin ji bo me taybet di hunerê û sînema de girîng e. Ji ber wê jî mesela di hemû fîlmên ku me çêkirin, projeyên ku me çêkirin, berhemên me yê ku derketin me jin esas girtin. Yanî aliyekî wê wek em bêjin paş kamera ya ji wekî ekîb em bêjin ekîbê kar ku jin xwe pêş bixe aliyê teknîkî jî û aliyê senaryo jî aliyê derhinerî û aliyê her wekî din. Fokus.